لباکور و ترکیه روژاوا هلبجارتنên 2023 hêdî germ dibe. Siyasetmedarên desthilatdariyê û opozisyonê li bajarên Kurdan jî derketina qadê û daxwaza dengên Kurdan dikin. Di hilbijartinên 20 salên dawiyê de Kurdan herî zêde piştgiriya AK Partiyê kirine. Li gorî nirxandina siyasetmedarên AK Partiyê di heyama desthilatdariya wan de hin mafên Kurdan hatine naskirin û dawî li polîtîkayên înkarkirin û asimilasyona Kurdan anîne. CHP için Kürtler sadece ve sadece birer oy pusulasından ibarettir. CHP nikar pirsgirêkên Kurdan û civakê çareser bike. Li gorî baweriya min, eger CHP bibe desthilatdar, dê CHP destkeftên Kurdan têk bibe. Di 20 salên desthilatdariya xwe de AK Partiyê hin gavên wekî şoreşê avêtin. Me hewl da ku em pirsgirêkên aliyên parêzger û pirsgirêkên Kurdan çareser bikin. Meriya perwerdahiya hilbijêriya Kurdî vekir. Li Bakur û Tirkiyeyê Kurd herî zêde dengên xwe didin AK Partî û HDP. Li gorî encamên hin rapirsiyan AK Partî wekî berê dengan ji Kurdan nagire. Lêbelê dengên HDP yên ji Kurdan digire zêde dibin. Li gorî siyasetmedarên CHP, Kurdên ku ji AK Partiyê dûr dikevin berê xwe didin CHP. Siyasetmedarên CHP dibêjin, heger Kurd di vê hilbijartinê de piştgiriya wan bikin, dê bibin desthilat û dê pirsgirêka Kurd di parlamentoyê de bi rêw rêbazên demokratîk çareser bikin. Nava bajar em digerin, nava insana de ne em li gundan el bajaran el qezayan em derin her derê herkes tê pêşîname dibe wî kengî tin. Wî kengî me ji vî zalimtiyê xelas dikin. Wî kengî werin serî wî edaletê, hiqûqê wî bînin. Wî insanê me ji zindana, insanê me derva, insanê me yekî dişlanilmiş biye. Yani suçluyı re tişkî nabêjim. Mesela em bêjin suç kiriye, ez wanar tişkî nabêjim. Ama pir insanê meqdûr hene. Her ji beriya hilbijartinan hem desthilatdar hem jî opozisyon daxwaza dengên Kurdan dikin. Siyasetmedaran heta niha carnan gotine riya endametiya Yekîtiya Ewropayê di Diyarbekirê re derbas dibe. Carnan jî gotine ew rastiya pirsgirêka Kurd nas dikin. Carnan jî gotine di belgeyan de jî navê vê axê Kurdistan e û bi van gotinan xwestine dilê Kurdan xweş bikin û dengên Kurdan bigirin. Heta niha partiyên ku dengên Kurdan girtine bûne desthilatdar û dilê wan xweş bûye. Li beramberî vê yekê dilê Kurdan hêjî bi êş e. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.